Ji aliyê teknîkî ve çare fermangeha bi vê rêveberiyê vegirêdayî ne li her parêzgehekê fermangehek. Bêguman di demeke borî de me soz dabû welatiyên xwe ku em ê derbasî sîstema elektronîk bibin. Wekî ku we îro dît, li vir li navendê karûbarên bi kaxezan nayên kirin. Helbet ev rêveberî dê di asta Sûriyê de be, ango navendî ye û ser bi rêveberiya giştî ya karûbarên sivîl e. Berê avahiyek hebû ku xizmetguzariya welatiyan, rêveberiya tomara sivîl û herwiha rêveberiya giştî ya karûbarên sivîl li cadeya Sewrayê de hewand. Îro hem ji Xwedê re be ev navend hat vekirin û wekî hemûyan dît, hemû karûbar bi awayekî elektronîkî tên kirin. Prosesa piştrast-kirin û lêkolînkirina daneyan bi rêya databasan tê kirin û înşellah di rojên pêş de hemû navendên tomara sivîl dê werin guhertin bo rengekî ku li gorî dîtina Sûriya nû be. Înşellah îro nûjenkirina bi dehan navendan li hemû parêzgehan tê kirin û em zêdetir giringiyê didin Şam û gundewarê wê ji ber zêdebûna hejmara xelkê li van parêzgehan. Di rojên pêş de em ê bi îzna Xwedê sepînekê ji bo karûbarên sivîl derbixin. Ew niha di qonaxên dawî yên gotûbêjan de ye, dê gelek asankariyan ji welatiyan re bike. Beşek mezin ji karûbaran dê bi awayekî elektronîkî bi rêya mobaylê bênkirin û pêwîst nake welatî serdana navendan bike.